Ji bo şehîdên her du teqînên bajarê Hesekê, ku êvara Newroza îsal rûda bûn. Xwepêşandan, mangirtin û merasîmên behîdariyê li gelek deveran berdewam in. Li kempa Kewregozkê ya li başûrê Kurdistanê jî û bi vexwestina Partî Demokratî Kurdistan Sûriye, penaberên kempa Navbûrî derketin xwepêşandanekî ji bo şermezarkirin û rêzgirtin ji şehîdên komkujiya terorîst. Ya li bajarê Hesekê û di wê xwepêşandanê de sloganên ji bo şehîdan û yekrêziya mala Kurd hatin bilindkirin. Her wiha li Berlînê ya paytexta Almanyayê û bêvexwestina şepêla pêşeroja Kurdî, xwepêşandanek hat birêvebirin ji bo şehîdên Newroza 2015-an û her wiha komkujiya Gaza Klorê li ser mînê li bajarê Idlibê û li bajarê Hanoverê jî yê Almanyayê. Û bivexwestina gelek partî û rêxistin û tevger û komeleyan, merasîmên behîdariyê hatin lidarxistin û tê de dilovanî li giyanên şehîdên komkujiya Hesekê kirin û beşdarbûyan helwestên xwe li dijî van kiryarên terorîst dan diyar kirin û di wan merasîman de xelkên Alman jî amade bûbûn. Her wiha li welatê Danîmarkê jî penaberên Kurd mangirtinek lidarxistin bo şehîdên Newroza 2015-an û di wê mangirtinê de sloganên ji bo parastina Hesekê hildan. Ji aliyê xwe ve Ofîsa Tirkiyeyê Encûmena Şîmaniya Kurdî enekesê ragihand ku wê her du rojên duşemb û sêşembê rê keftî 23 û 24 mehê wê merasîmên behêdariyê bên lidarxistin li ofîsa enekesê li bajarê Stambolê. Her wiha rêxistina Nemseya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya daxuyaniyek derxist û tê de her du teqînên terorîst yên li bajarê Hesekê şermezar kirin û daxwaz ji hemû hêzên navdewletî û hêzên niştîmanî û demokratî kir ku sînorekî ji van kiryarên terorîst re deynin û parastina gelê Kurd bikin. Her wiha di wê daxuyaniyê de vexwest bû ji bo merasîmên behêdariyê li baregeha rêxistina Partiya Navbûrî li Viyenayê ya paytexta Nemseyê. Ji aliyê xwe ve Ofîsa Çand û Ragihandina Navendiya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya navê 54 şehîdan belav kiribû ku di encama her du teqînên terorîst de yên li bajarê Hesekê li Rojavayê Kurdistanê rûda bûn.